Bismillahirrahmanirrahim. Hemd ji bona Xweda, selat û selam ser pêxemberê me. Selat, rehmet, bereketa Xweda li ser we û li ser me bê înşallah. Pêxemberê me selat û selama Xweda li serê bê mînak yê dê. Behsa zilamekî dikê, dibê zilamek yekî rêwî, xwarina wî, vexwarina wî li ser pişta devihê wî, deviha wî di çolekê re derbas dibê. Demekê dibatilê li ber sehekê îstirahet dikê, xew vediçê, wexta ku serê xwe dirakê di meyzênê deviha wî ne li wê bê. Ava wî, vexwarina wî ser devihê, devih winda bû. Li wal çolê digerihê bi rastê de diçê, bi çapê de diçê, pêş de, paş de deviha xwe nabînê, bêhêvî dibê û tê dîsa ji devihê bêhêvî dîsa tê cihê xwe û dîsa dirûnihê dixew ve diçê, carekê serê xwe dirakê di meyzênê gava devih hatiya wî li ser serê wî sekiniya. Dibê ji kêfxweşî û ji kelîjana wê dîtina deviha xwe, ava xwe, vexwarina xwe, Ji dêla got bê ya Rebbî, tu Rebbê min î mezin î, ez ebdê te yî piçûk im, hemd ji te re, dibê ya Rebbê min, dibê ez Rebbê te me, tu jî ebdê min î. Me ji ji wê kelîzcanê, ji wê heyecanê xwe şaş dikê. Vêce Pêxemberê me selat û selama Xweda serê bê, dibê. Ew kesê li çolê bi dîtina deveha xwe, ava xwe, xwarina xwe, vexwarina xwe çi qasî kêfxweş dibê, Rebbê we bi toba ebdê xwe zêdetir kêfxweş dibî. Pêxember mînakê jiyanê ji heyatê didê. Pekî tobe çi ya? Tobe ji ber guneh û xeta poşmaniya. Carek din wan guneha nekê ef û mexfîret û lêbûrînê ji Xwedê Teala bixwazê, ev tobe ya belî. Navekî Xwede Teala Tewwab e. Yê go bi piranî ebdê xwe tobê ebdê xwe qebûl dikê, Ew ebdê ku ef û mexfîretê ji Xweda dixwazê, lêbûrîna gunehê wan dike. Îmam Xezalî rahîmehullah wiha dibêje, Bi vî navê Tewwab Rebbê me ebdê xwe gazî tobe dike. Meyzênin Sûretê Maîde ayeta 74 a da, Eûzû bîllahî mineşşeytanîrracîm. Efela yetûbûne îlallâhi ve yestagfirûneh wellâhu gafûrur rahîm. Ma ew dê bi bal Xweda Teala ve tobe nekin? Efela yetûbûn ew bi ba Xwedê Teala ve tobe nakin? Ba kê ve? Îlallah ve yestagfirûnehu û teleba Efwa gunehê xwe ji qey ji Xweda naxwazin, Wallahu Gafûrur Rahîm, bi rastî Allah Gafûr e guneh jê bira û Rahîm e berê dilovan e. Pêxember selat û selama Xweda li serê bê dibê carna rojê 70 car, 90 car, 100 cara tobe dikê, îstîxfarê, teleba Efwa gunehê xwe ji Xweda dikî. Carna hinek wiha dibêjin, wexta tu ji wan re behsa tewbê dikê, dibê Seyda bela xwe ji me veka. Ji me zilam dernakevin. Em di nava guneha de xewr bûna. Binêrin ev xeberdan tiştekî xelet a. Xweda di Quranê de dibê tiştekî halo, xeletiyeke halo nayê qebûlkirin. Meyzênin sêrî de Seydayê Mela Elî yê Findikî rahîmehullah tewbe dikim ji ewzara bi hingî pelçimê dara ji ser min deyne van bara Xuda wek me me re nakî. Yanî dibê gunehê we bi qasî pelê va dara jî bin, dîsa tobe bikin, Xweda bi emelê me bi me re nakî. Xwedê Teala bi rehmet û merhamet û şefqet û dilovaniya xwe bi me re dikê belê. Meyzênin Rabbê me sûretê Zümer de Eûzü bîllahî mineşşeytanîrracîm Qul ya îbadiyellezîne esrafû ala enfusihim. La teqnetû min rahmetîllah innallahe yeğfiru'z-zunûbe cemî'a innehu huve'l-gafûrurrahîm. Ey Muhammed! Bêje, Ey ew bendeyê min ew ê ku ew ê ku ji sînora derbas kirina, esrefû ala enfusihim, bi guneha zulm li xwe kirina, la teqnetû min rehmetîllah, ji rehma Xweda bê hêvî nebin, înnallahe yexfîruz-zunûbe cemî'a, Xwedê Teala hemû guneha efû dike, ye terkî însan tobe bikê, poşman bibê û vegerê ba Xwedê Teala va, Înnehu huwel gafûrur rehîm, Xweda Gafûr a, efwa wî bêdawî ya, Rehîm a, dilovan a, ji bo dilovîn a ji bona ebdê xwe belê. Rehmeta Xweda bêdawî ya. Tu guneh ji rehmeta Xweda meztir nînin, bes însan poşman bibê û tobe bikê. Pêxemberê ma selat û selama Xweda serê bê dîsa mînakê ji me re didê ji jiyanê ji heyatê. Piştî herbekê ji eşîra Hewazîn pîrekik Di wê meydana herbê de rastê çapê baz didê burde diçê nav tozê de zarok na dibînê ber singa xwe ve dikê wa şîr didê bala pêxember dikişênê pêxember dibê ka binêrin çi bela vê pîrekê ya diçin dibê pirs dikin wê pîrekê ku zaroka xwe winda kiriya pêxember muslimana seferber dikê pêxember ji bonî zaroka gelekî dilovîna. Dibê zû zarokayê bibînin, wexta dibînin li ber çavê pêxember û sehabiya ew pîrek zaroka xwe hembêz dikê, şîr didiyê, wilo dijdênê, dijdênê, dijdênê weke ku hestûyê wê zarokê bike nava hestûyê xwe de. Pêxember dibê temaşe bikin li vê pîrekê. Ev pîrek hûn zan dikin, hûn hêvî dikin ku ev pîrek zaroka xwe bavêjê nava agir. Sehabî dibê nexêr ya Resûlallah. Pêxemberê me dibê meyzênin rehmeta Xwedê Teala, dilovaniya Xwedê Teala ji bonî ebdê xwe, ji ya vê pîrekê ji bonî zaroka wî qet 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 zêdetir a, Xweda naxwazê ebdê xwe bi ezab bidê, bes ebd ji guneha tobe bikê, poşman bibê û bizîvirê ba Xwedê Teala da. Xwedê Teala înşeallah toba me hemûa qebûl bikê. Wexta me got Estagfirullah, ya Rebî dilê min de poşmanî heye, ser zimanê xwe ez îtîraf dikim, Rebbê me jî wê gunhê me efû kê înşallah. Xwedê Teala gunhê me û gunhê we efû mexfîret kê înşallah. Xweda ji we û ji me razî bê înşallah.